Piştî referanduma serxwebûna Kurdistanê ya sala 2017 peywendiyên Tirkiye û Kurdistanê dewarê aborî, dîplomatik û siyasî de têkçû bûn. Di sala 2018 de bi awayekî fermî jaliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ve xwendina Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bû Tirkiyeyê, başbûnek di peywendiyên Hewlêr û Enqerê de xwe dabûn der. Di sala 2019 de jî Tirkiye ji bo ku zêdetir zirarê ji gemarûyên ser Îranî nebîne û aboriya xwe ya ku qeyraneke mezin li ser tê dîtin baş bike, dixwaze ku peywendiyên xwe bi hevkarên xwe û welatên cînan re xurttir bike. Ji ber vî çendê bûbûçûna hem pasporên Tirkiyeyê yên nêzîkê hikûmetê, herçiqas di navbera salên borî de peywendiyên her du hevkarên qedîm Enqere û Hewlêrê zirar dîtibe jî, sala 2019 ji bo başbûna peyvendiyan jî dê bibe heyameke nû, taybetî jî dewarê aborî de. Özellikle Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin referandumu sonrasında. Bi taybetî piştî referanduma Herêma Kurdistanê peywendî têkçûbûn. Lêbelê bi hatina Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî gaveke êrînî hatibû avêtin. Niha jî peywendiyên Tirkiye bi pedekira başin û biya min heyameke nû jî pêşiya her du hevalbendayî ye. Helbet gavên ku Herêma Kurdistanê bavêje jî girîng in. Bêguman diwarê aborî û bazirganî de jî heyameke nû li pêşiya Hewlêr û Enqereyê ye. Di rojên bê de bazirganiya ser deriyên sînoran jî dibe ku geş bibe. Tirkiye niha benda gavên Herêma Kurdistanê ye. Bibûçûna rojnamewan Bayram Zîlan jî ku girîngî dide peywendiyên Kurdistan û Tirkiyeyê, niha Enqere benda avakirina hikûmeta Kurdistanê ya nû ye û piştî hikûmeta nû dê hevdîtinên fermî jî di asteke bilind de dest pê bikin. Irak Bölgesel Yönetimi ve Türkiye'nin Herêma Kurdistanê û Tirkiye ji berê ve hevalbendên hev yên qedîmin. Niha li Herêma Kurdistanê avakirina hikûmeta nû didome. Helbet hikûmeta dibin serkêşiya Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî de dê bandoreke erênî li ser peywendiyên Enqere û Hewlêrê bike. Ji ber ku her du kesayet jî ji aliyê Tirkiye ve ji nêzvetên Nasîn û erênî tên dîtin. Piştî ku hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê tê avakirin, biya min rayedarên Tirkiye jî dê di asteke bilind de peyamên serkeftinê bidin Nêçîrvan û Mesrûr Barzanî. Helbet dê piştî hikûmeta nû hevdîtinên dîplomatîk jî dest pê bikin. Piştî hilbijartinên Iraqê û yên Kurdistanê taybetî biryara li ser Kurdistanê veguhestina nefta Kerkûkê bo Tirkiyeyê, di peywendiyên Hewlêr û Enqerê de gavekî erînî hatibû avêtin. Niha piştî avakirina hikûmeta nû ya Kurdistanê, tê çawarêkirin ku di asteke bilind de hevdîtin û serdan dest pê bikin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.